Belê temaşevanên me sala xwendinê ya 2024 2025 an jî bi xêr û silametî qediya. Duh jî di van rojên dawiyê de wekî we jî dît li tevahiya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê rojên dawî bûn li nava dibistanan û gelek şahî jî ji bo wê hatine çêkirin. Têkildarê vê yekê ez dixwazim hinek agahiyan li ser xwendina ku li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê her wekî materyalên Rêveberiya Xweser û hejmara xwendekar û dibistanan bi we re parve bikim. Li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê 900,000 xwendekar hene wekî ku li giştî û tevahiya bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû pêkhate li vê derê xwendina xwe dibînin. 900,000 xwendekar hene. Her wekî ev 900,000 li 40,000 mamoste wan perwerde dikin yan jî di nava dibistanan de belav bûne û xebata xwe ya perwerdeyê li nava xwendekaran didin meşandin. Helbete ji bo ku ev hejmara xwendekaran li dibistanên ku heyî Bakur Rojhilatê Sûriyê 4100 dibistan, 4100 dibistan li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hene û hejmara van xwendekaran li ser van dibistanan tê belavkirin û li nava van dibistanan xwendina xwe dibînin. Her çendî hûn jî dizanin ku di demên derbasbûyî de yan jî di êrîşên beriya niha de yên ji aliyê dewleta Tirkiyê ve pêk hatin gelek dibistan xirabûn û gelek xwendekar jî li ser dibistanên din hatin belavkirin yan jî li ser yên navçeyên bajaran hatin belavkirin û bi vî awayî xwendina xwe berdewam kirin û nebû asteng ku li pêşiya wan bihêle ew zarok yan jî xwendekar bê xwendin bimînin û ji xwendinê bê par bibin. Sîstema Rêveberiya Xweseriya Demokratîk zimanê dayikê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji dema avakirina sîstema Rêveberiya Xweser hetanî vê gavê her timî banga wê yekê dihate kirin û hetanî vê gavê jî ev yek tê gotin û her kesek li vê derê bi awayekî azad zimanê xwe dixwînê. Çawa yanî? Yanî sê ziman Kurdî, Erebî, Suryanî. Her pêkhateyekî li vê derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê zimanê xwe dixwîne û li vê derê jî helbete bêyî ku astengî li pîşayî derkevin dibistanên Erebî hene, yên Kurdî hene, yên jî Suryanî hene. Her xwendekar yên pêkhate yên Ereb diçine dibistanên Erebî dixwînin, yên Kurdî diçine dibistanên Kurdî dixwînin û yê Suryanî jî diçine dibistanên Suryanî dixwînin û ev yek li vê derê bi awayekî azad û rehet bê ku astengî li pêşiya yekî derkeve dikin. Xwendekarê ku bixwaze zimanekî dî jî fêr bibê, dikarê berê xwe bide dibistanên din û fêr bibê. Ev yek ne pirsgirêk e û her wekî ziman jî hemû di nava dibistanên Erebî Kurdî de jî hene û ev ziman jî bê awayekî hevbeş ji bo ku ev pêkhate hemû li vê derê bi awayekî xweş û rehet bi hevdû re biaxivin, bipeyivin, dikarin zimanan fêr bibin. Halê hazir Rêveberiya Xweser jî dixwaze ku ev gavê han li tevahiya Sûriyê werin avêtin. Çima nê? Dibêje hewl dide, taybetî jî di hevdîtinên herî dawiyê de yên ku pêk hatê jî yek ji xalên sereke jî ew bûn ku sîstema perwerdeyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê mîna Bakur ya giştî Sûriyê mîna Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk bibe û bikaribin hemû pêkhateyên Sûriyê bi hevdû re bixwînin û li ser heman rêbazî û heman şiklî bê ku astengî li pêşiya wan derkevin, bê ku tu netewek li ser yan jî gelek li ser gelekî din were qirkirin, ev yek tê tunekirin yan jî Rêveberiya Xweser naxwaze ev yek li hemû Sûriyê pêk were. Dixwazim di çarçoveya vê mijarê de hinekî bi bîra we bixim. Desteya Perwerdê û Şamê hevdîtin kiribûn. Di 12 13 Nîsanê de bû şandeyeke Desteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser berê xwe dabû Şamê li wê derê. Mekanîzmeya materyalên xwendinê yekkirina zimanan ku her yek kesek zimanê xwe bixwîne û her kesek bikaribe bi zimanê xwe perwerde bibîne. Hingî berê xwe dabû Şamê ew yek jî di çarçoveya bendên peymana di navbera Qesedê û Şamê de helbet pêka hatibû. Wê çaxê jî me gelekî behsê kir gelo ev hevdîtin bi çi rengî derbas bûn, xebatekî çawa hate meşandin. Ev şandeya Rêveberiya Xweser çi mijarên derbarê materyalên xwendinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û tevahiya Sûriyê nîqaş kirine? Elbete Şamê girêkan derdixe. Çima nê? Heta nînha jî ew bendên Rêveberiya Xweser yên ku. Peymana di navbera Şamê û desthilata Şamê û Qesedê de çêbûn jî hetanî vê gavê jî û di nûçeya xwe yekemîn de jî me ji we re behsê kir ku ew bend têne astin kirin. Çimkî her timî desthilata Şamî hevdîtinan red dike û hemû xebatên ku bikaribe Sûriyekî wek hev û azad ava bike nîne. Ji ber hetanî niha jî hişmendiyekî wisa dide meşandin welê dide meşandin ku heman hişmendiya berê ye. Gelek netewan dixwazin qir bikin yan jî gelek pêkhateyan dixwazin qir bikin mînak jî li ber ava Sûriyê ku îro roj em halê hazir vê yekê dibînin û li ber bi çav e. Ewqas Elewî hatin kuştin û xwestin ku wan pêkhateyên li wê derê jî qir bikin. Ev sîstem ne pêkan e ku bi ser bikeve û Sûriyekî azad jî ne pêkan e ku pêk were eger ku xebatekî mîna sîstema Rêveberiya Xweser li tevahiya Sûriyeyê pêk newê. Ji bo wê jî Rêveberiya Xweser hemû hewldanan dike ku sîstema ku li vê derê hatiye avakirin û hemû gel li vê derê xebata xwe didin meşandin, bi hev re dixwînin, bi hev re xebatê dikin û sîstemekî hevserokatiyê heye di nava hemû pêkhateyan de. Elbette yek ji armanca wê ya sereke û projeya wê ya sereke ew e ku vê yekê li tevahiya Sûriyê belav bike û bikaribe Sûriyekî azad wek hev bide pêkanîn.